Hevpeyman tê naskirin ya Qesra Şêrîn em jê re dibêjin bi zimanê Kurdî. Carekî din wek niha çawa pîlan, çawa her tim Kurd dibin qurbanî ji lihevdûkirina kesên ku Kurdistan perçe kirine, wê demê em dikarin bêjin ev hevpeyman belkî yanî destpêkirina fermiyetê bû ya ku pê êş û azarê Kurda dest pê kirin. Ji ber ku di wê hevpeymanê de di sala 1639 de ev hevpeyman di 17 meha Gulanê de hat lihevdûkirin di navbera Dewleta Osmanî û Sefewiyîna de yanî Îran. Wê demê ji xwe ev hevpeyman ser esasekî hat yanî çêkirin. Piştî şerê 150 salî di navbera her du dewleta de ku li ser mentiqê nifûzê û xurtkirina xwe û sulta xwe, ferzkirina sulta xwe. Piştî wî şerê dijwar gihan asta ku ev hevpeyman bi hev re çêkirin. Di encama wê hevpeymanê de ji xwe carekî din wek me anî ziman Kurdistan kirin du perçe. Di navbera wê demê dewleta Sefewî Yêrîvan ji aliyê Qoqaz de bû ji xwe ewaya tevlî Îran bû hat behirkirin û hemû dewletê em erebî dibêjin bîlad ma beyne nehreyn û tevlî Bexdadê jî ket aliyê dewleta Esmanî û fermî hat kirin li ser wê hat îmzekirin em dikarin bêjin heta sedsala 21 jî ev muahede li ser vî esasî hat meşandin û li gorî di nav re gelek cara û gelek hevpeymanê din jî hatin çêkirin yanî nêzî 18 hevpeymana di wê navberê de hat çêkirin ji ber ku ew şerê li ser sînor li ser firehkirina yanî sulta xwe carekî din her nesekinî bû ruxmî ev îtîfaqî hatibû çêkirin jî ku ew hêzên desthilatdar gihan hev carekî dîtir îtîfaqiya Sykes Picot çêbû wê demê ji xwe Kurdistan kirin çar perçe û di nav hev de behir kirin dewleta Îranê, dewleta Tirkî di nava Iraq û Sûriyê de Kurdistan hat perçekirin. Herî zêde gelê Mezopotamya ev tişt jiyan kir ji ber ku hedef û armancê van desthilatdara di dereca yekê de yani dema ku dagir dikin hedefê wa bercewendiyê xwe maddînin destpêkê de ji ber ku zanin yanî coğrafya herî zengîn li Rojhilata Navîn îro yanî diyar e ku derê ye heta roja îro jî em vî tiştî jiyan dikin û em dibînin yanî em behsa sala 1639 dikin heta îro em di sala 2023 de ne ez dikarim bêjim ji hevdû qut nebûnin tiştê ku wê demê hatî jiyan kirin gelê Kurd wê demê jiyan kiriye heta roja îro çiqas dem derbas bûye lê tu dikarê bêjê tenê dem hatî guhertin lê rêbazê dagirkirinê rêbazê tunekirinê rêbazê êrîşê nehatî guhertin ji xwe dijmin jî eynî yanî kesê ku Kurdistan perçe kirine ê ku ji yekbûyîna Kurda ditirsin heta roja îro eynî kesin çi dewleta Tirk bê çi rejîma niha li Sûriyeyê ye çi ya Iraqê ye çi jî Îran e evana her tim li hevdûkirinek wa jî hebê çiqas pirsgirêk hebin çiqas navbera wa şer û pevçûn bê lê dema ku mesele digihê Kurda qediye dibê Kurd tê dinerê li hevdûkirin çê dibê tê dinerê hevpeyman bi hev re tên çêkirin ser esasê ku nehêlin Kurd bigihin mafê xwe yan jî mafê wana bê parastin yan jî herî kêm coğrafiyekî taybet bi navê Kurdan hebê. Sîstema desthilatdar ya hikûmeta AKP MHP eynî berdewamiya wê sultê ye sulta dewleta Osmanî ku dixwaze carekî din wê sultê ferz bike carekî din tiştê ji dest wê çûye di şerê cîhanê yekemîn de ê ku ji hinek cihan ji hinek bajaran çi di Sûriyê de bê çi di Iraqê de bê çi di dewletê derdor de bê bêbehr ma wê demê niha dixwaze îtîfaqekî nû dixwaze ji ber ku min got sedsalek di ser Sykes Picot re jî derbas dibe belkî yanî ev sala herî hesas e ji bo van hevpeymana ji bo van hevdûkirina di nava van dewleta de ji ber ku carekî din. Anha tê nîqaşkirin çawa siyasetek nû, çawa cografiyekî nû werê çêkirin, werê belavkirin yanî her kes behra xwe carekî din jê bigire. Ji bo wê belkî hûn dibînin dewleta Tirk bê navber êrîşekî bi her şeklî, bi her rengî li ser gelê heremê, li ser gelê Kurd li her çar perçê Kurdistanê û li cîhanê jî çi siyaseta qirkirinê, siyaseta tunekirinê didê meşandin û têkiliyên xwe li ser vî esasî bi dewletan re êdî niha xurt dike, heta kesê ku bi ware dijminatî dikir, mînakê wê weke rejîma Sûriyê ku ji destpêka şoreşê heta roja îro asta ku gelê Sûriyê jiyan dike, hemû dewleta Tirk bi dû de bû. Lê niha em dinerin li hevdûkirin carekî din berê xwe dayê de ku ew rejîma Sûriyê bikin îtîfaqekê carekî din li ser hesabê gelê Kurd û li ser perçekirin û tunekirina vî gelê. Lê belkî cudabûna vê sedsalê çi bû? Yanî derfetekî dîrokî ji bo gelê Kurd hat çêkirin ku di nava van şerê dijwar de ê ku li Rojhilata Navîn taybet qewimîn û bû şansekî ku Kurd jî bêje êdî bes ji vê dagirkirinê re, bes ji vê tunekirinê re, ji vê qirkirinê re. Di hundirê şoreşê de taybet jî şoreşa Sûrî ez ê bînim ser ziman, gelê Kurd tê de rolekî herî bilind lîstin. Belkî ê herî mena şoreşê dan xuyanîkirin, ê ku herî îsbat kir ku rastî şoreşek kir, ê ku daxwazê wî diyar bû, ê ku zanîbû ji bo çi şer dike, ê ku zanîbû ji bo çi berxwedaniyê dike, gelê Kurd bû ê ku li herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê her kes xist nava xwe, her kes hewand û li ser wî esasî pêşengtî kir ji şoreşê re. Ji bo wê yanî hemû muhafezatê Sûrî heta Şamê jî me dît bê çi re derbas bû. Me dît çawa şoreş ji rengê şoreşê derket. Tenê bû cardî bercewendiyê dualî. Bercewendiyê rejîm çi dixwazê, muareda çi dixwazê. Li gorî siyasetê ku her kes dixwazê di demê pêş de li ser wê hêza xwe bilind bike. Her du alî jî hedef û armancê wa yekem kursî bû, sulta bû, çawa sulta xwe ferz bike li ser hesabê gelê Sûriyê bi giştî û cardî me dît gelê Sûriyê heta roja îro temenê vê siyasetê datîne û daxwaza gelekî hebû lê siyasetê çawa kir, çawa ew armanc çilmisandin yanî fetisandin di bin yanî siyasetê xwenî qirêj yê ku tenê hedef û armanca wa desthilatdarî ye û siyaseta sulteyê çawa xwe biparêzin. Mafê her kesî îro em dizanin di nava sîstema netewa demokratîk de tê parastin. Li her deverê evaya dengek dayî cîhanê. Yanî dema ku em dibêjin wê Kurd di vê sedsalê de eceb bigihê yanî van siyasetê desthilatdar wê hilweşînê, wê bigihê armancê ku bi rastî dixwest hedefê wê li ser çi bû. Yanî ez dikarim bêjim şewtê herî mezin me avêtiye û hîn jî ê herî xeter li pêşiya me mayî. Em nikarin bêjin em gihane astekî êdî li gorî ev qase qurbaniyên gihatî pêşkêşkirin û astê serkeftinê û destkeftiyên ku me gihanê de êdî tiştek nema, na hîn gelek maye, hîn yê herî xeter jî li pêşiya me maye. Wek min got yanî ji ber ku niha siyaseta cîhanî bi giştî di nava kelandinekê de ye, di nava xwe de dikelê û difûrê û siyaset li ser tên kirin ka carekî din wê çawa ev li hevdûkirin çêbibin, çawa ev hevpeyman wê werin îmzekirin ser çi esasî. Vê carê wê kî bibe qurbanî? Lê gelê Kurd niha di vê sedsalê de besma xwe li dîrokê xistin yanî ev besma ku hatî li dîrokê xistin wê bê guman bê behr nemînê. Çiqasî anha ez dibêjim em di merhela herî hesas û xeter de nin lê gavek şûnda avêtin êdî gelê Kurd nema qebûl dike. Ji bo wê jî têkoşîn her wê berdewam bê. Her û berdewam jî û bi dijwarî jî ji bo wê tiştê ku îro li ser me dikevê, li ser milê me dikevê ku em xwe ji va xeteriya zêdetir biparêzin, em hîn zêdetir siyasetê xwe ji her alî ve li ser esasê ku hîn jî xeterî heye, hîn jî îhtîmala her tiştî heye ji ber ku wek tu bêjî pêşerojekî nediyar li pêşiya siyaseta vê sedsalê hîn. Xuya nake. Ji bo wê jî yanî li Bakur û Rojhilatê Sûrî li herêmên Rêveberiya Xweser lê bi cih dibe wê têkoşîn berdewam bê û yanî tiştê ku tê kirin ji aliyê siyasî dîplomasî jî wê were kirin ku bi rastî jî tiştê ku tê xwestin û armancê ku gelê vê herêmê dixwaze bigihê. Tiştê ku di vê sedsalê de û taybet jî di vê dema hesas de Tê xwestin ji bo gelê Kurd destpêkê de yekîtiya Kurda ye. Heger yekîtiya Kurda çênebe, ji xwe hedef û armancê dijmin ew e ku her tim hewl dide hîn pirsgirêkê di nava Kurda de xurttir bike. Yanî taybet jî hin pêşengê Kurd her tim dikevin ji ber ku li gorî ew jî siyaseta sulta xwe, li gorî siyaseta parastina sulta xwe Nêz dibin wek Hikûmeta Başûrê Kurdistanê ez karim bi nav bikim ku li ser wî esasî îro dewleta Tirk dixê xizmeta xwe de yanî her kes dizane îro pirsgirêkê ku di navbera gelê Kurd de taybet jî hikûmeta PDK û rêveberiya xweser li vê derê em jiyan dikin tenê yek tişt e siyaseta dewleta Tirk nahêlê em bi hev re Karibin îtîfaqekê bikin ya yekbûna gelê Kurd çêbibê. Ji bo wê jî ez dibînim ku niha ji bo hemû gelê Kurd xeteriyekî gelekî mezin heye û mînak partiya AKP'ê jî jiyan kirine û her tim Kurd hemberî Kurda xistiye nava şer de ji ber ku em dizanin bi hezaran Kurda hevdu kuştinin wek malbata Berzanî û Talibanî her tim ketinin siyaset û lîstokê dijmin de. Her tim ew ketin xizmetê dijmin de. Ji bo wê em yanî her hêvî dikin ku ev tişt zêdetir nebê. Her tim ev evê ku pêşengtiya gelê Kurd dikin û siyasetê li ser esasê gelê Kurd dikin, nekevin lîstokê dijmin carekî din. Ji ber ku merhela anha hebûn ne tenê ji bo gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê yan jî gelê Kurd yê li Rojava jiyan dikin. Merhela ku têkevin çi lîstoka de derbeya yekê li xwe dixin. Ji ber ku referandûma Başûrê Kurdistanê mînaka berçav e. Îro ev yekîtiya Kurda Pêwîstiya wêna ji nan û av ji bo gelê Kurd zêdetir e. Ji ber ku bi rastî jî ev merhele eger ev yekîtî tê de çênebe, siyasetê Bakur û Rojhilatê Sûriyê, ê Rojhilatê Kurdistanê, ê Bakur û Başûrê Kurdistanê hemî dixê bin xeteriyê de. Hemî dixê bin xeteriya tinebûnê de. Ev siyasetê heyî ê ku Partiyê Kurdî bi rê ve dibin, ê ku pêşengtiyê dikin êdî bigihin asta ku bi rastî xizmeta gelê Kurd bikin. Dest ji xizmetê xwe û bercewendiyê xwe yê şexsî berdin, ê xwe yê malbatî, eşîrtî berdin. Êdî bes e yanî tiştê ku kirin û birin û heta roja aniha dikin jî ser hesabê xwînrijandina gelê Kurd êdî ji wê re bes e, siyasetê dijmin bes in. Ji bo wê ew yekîtî êdî gerek gelê Kurd bi giştî yek bi yek dengî bankê sînor nemînin. Ev sînorê ku hatin çêkirin carekî din rabin. Mirovê li van mentiqa, mirovên li van deveran jiyan dikin êdî bi azadî, bi demokrasî, bi wekhevî, bi çanda xwe, bi rengê xwe, bi zimanê xwe her kes bi tiştê ku pê çêbûyê jiyan bike. Wê tekoşîn li ser vî esasî berdewam be jî û destkeftiyên ku em di vê demê de gihanê de em ê hewl bidin ku bi hev re û bi dengekî bi yek zimanî em ban bikin ku her kes bi me re ne tenê wek netewekî em bêjin bi zimanê netewî ji xwe em berê dibêjin zimanê dayikê yê zimanê ku bi rastî yanî Ji vî zimanî ev qase berxwedanî û têkoşîn û xwînrijandin çêbûye ji bo ku xwe biparêzê û heta roja îro kişandiye. Her kes jî ê ku bi me re îro mil bi mil ev pêkhateyê heyî çi ereb bin çi ermen bin çi ev mukewinê heyî hemî bi me re doza vê azadiyê bikin bi me re û bi vî projeyê ku em bikaribin bi rastî jî bikin modelekî di Rojhilata Navîn de bi giştî ku em bikaribin. Şer'î bikin, fermî bikin ku cîhan jî bi me re erê bike, ji ber ku bi rastî jî ne meşrûekî ku wek tê nirxandin û dijmin dibêjin wek siyasetê ku wa kiriye perçe kirine, tenê ê me wekheviyê, demokrasiyê, bang û têkoşîn jî hemû li ser wî esasî tê kirin.